Şertê giştî yê koletiya mirov dikare maneyekê bide vê yekê. Eger demokrasî xwerêvebirin û îfadekirina azad a xwecihî û herêmî nebe, wekî din mirov çawa dikare terîf bike? Eşkere ye ku weke bingeh qebûlkirina şertên neteweyê hemojen, demokrasî nayê avakirin. Ya ferdî, xwecihî û herêmî heta xwe îfade nekin û berjewendiyên xwe yên çandî neparêze, demokrasiyê pêk neyê. Netewparêziya bi destê dewletê çiqasî demokratîkbûna ferd, xwecihî û herêmî be, netewparêziya demokratîk jî berovajiyê wê ewqasî demokratîkbûna ferd, xwecihî û herêmî ye. Di çanda Rojhilata Navîn de ya xwecihî û herêmî de her dema dîrokê de nasname û hiqûqa xwe bi hêz parastiye, xwedî lê derketiye. Di tevahiya sîstemên şaristaniyan de. Êra Radyoy Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel roj baş ji we re guhdarên hêja. Îro 15 Gulanê 2024 çarşeme li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 ye. Guhdarên hêja em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Beriya wê ez dixwazim bêjim weşana Radyoya me Dengê Gel Ji ber problemeke girîng ya teknîkî qut bûbû. Ji serê sibehê saet neh û nîvan heta saet 12 û sê deqeyan weşana radyoya me Dengê Gel qut bûbû. Ji ber vê problemê em lêborîna xwe dixwazin. Em aniha bi nûçeyên xwe yên nava rojê dest pê dikin. Bergudanê ja îro 15 Gulanê roja cejna zimanê Kurdî ye. Em cejna zimanê Kurdî li hemû guhdarên xwe û hemû hezkirên Kurdî jî pîroz dikin. Bi boneya cejna zimanê Kurdî li Bakur li Bakur Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Başûr û Rojhilatê Kurdistanê û li gelek deverên din navendên din ên cîhanê meş û çalakî hatine darxistin. Ev rojane van çalakiyan dest pê kiriye. Îro pîrozbahiyên navendî pêk hatin. Li Amedê jî bi vê boneyê daxuyaniyeke navendî hate dayîn. Em pê xwe bidin daxuyaniya li Amedê. Armanca di serî de navendên me yên xebatên civakî û her aliyê civakê de gerek zimanê kurdî bi her awayî bête bikaranîn. Ger em dixwazin vî zimanî biparêzin, em vî zimanî bikin zimanek jiyanî. Ji bazirganiyê bigire heta perwerdehiyê em gerek vî zimanî qada civakî de bidin şixulandin. Bi vê roleyî îsal bi dirûşma Em Kurdî, her der Kurdî, her der Kurdî bi armanca bilindkirin û berfirehkirina tekoşîna tekoşînê şikandina tecrîdê li ser zimanê Kurdî ku perçeyek ji wek erdnîgarî ye. Ger zimanê te, erdnîgariya te bin tecrîdê de be, zimanê te jî bin tecrîdê de ye. Ger pêşengê te bin tecrîdê de bin, zimanê te jî bin tecrîdê de ye. Ger pêşengê te bin tecrîdê de bin, hûn bizanin erdnîgariya we jî bin tecrîdê de ye. Damîtînger, dagirker her dixwazin her aliyê jiyanê bi awakî tecrîdê li Kurda teng bikin. Lê Kurd ew Kurdî nin. Kurd ew ê ji bona mafê xwe yê bingehîn ew ê bitekoşin û tekoşîna wan jî ew ê bi ser bikevin. Di vê çarçoveyê de pêşmendî, hindekarî, rêxistinkirin, rêxistinkirinaa civakiya zimanê Kurdî her wiha bi daxwazên fermîbûna zimanê Kurdî û perwerdehiya bi zimanê Kurdî em ê hewl bidin di her qada jiyanê de em ê tekoşîna xwe bilindtir û berfirehtir bikin. Em bi boneya salvegera 92yan Komara Hewarê Nemir Celadet Elî Bedirxan û hemû hevalên wê, hemû jin, dayikên têkoşer û parêzvanên zimanê Kurdî bi rêzdarî bi bîr tînin. Di vê bîranînê de em ji vir silav û rêzên xwe ji wan re dişînin. Berê ku danî cem hewl didin xwe bigihînin Amedê ji bo bi detay berfiriya vê daxuyaniyê ku li Amedê hate dayîn û meşa mezin pêk hat li wê derê. Bi Komeleya Lêkolînan Ziman û Çandê Mezopotamya berê em ê vê nûçeya xwe gaveke din parve bikin. Heval Sultan Yarayî anha amade ye ser xeta telefonê ji Amedê. Telefona me qut dibe. Belê roja me gudan hêja. Em ê Belê em destpêkê diçin Rojava li Rojava pîrozbahiyên cejna zimanê Kurdî çawa derbas dibin. Heval Cudî Elî li wê derê ye. Heval Cudî roj baş te re. Heval Cudî merheba. Belê li Rojavayê seranserî Rojavayê Kurdistanê li bi dehan navendan pîrozbahiyên cejna zimanê Kurdî hene, îro jî hene, ev bi rojan e dest pê kirine. Em ê agahiyên berfirehtir ji Heval Cûdî Eliyê bigirin. Heval Cûdî merheba. Di deng de ez bawerim pirsgirêk heye. Dengê me naçe Heval Cûdî Elî dengê me tê we? Baş e deng naçe em nûçeyê xwe berdewam dikin gudarên hêja. Li Amedê Li Amedê Komeleya Lêkolînên Ziman û Çandên Mezopotamya MEDER, Komeleya Wêjekarên Kurd, Enstîtuya Kurdî ya Amedê, Kovara Destar, Partiya Herêmên Demokratîk DBP, Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan dem Partî, Tevgera Jinên Azad TJA û Platforma Ked û Demokrasî ya Amedê bi boneya 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî meş li dar xistin û daxuyanî dan. Hevserokên Giştî yên DBP'ê Çîdem Kiliçgûn Uçar û Keskîn Bayindir, Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî di nav de meş bi beşdariya bi sedan kesî pêk hat. Meşê ji Parka Roboskê dest pê kir. Di daxuyaniyê de wekî me gava din beşeke wê ji bi we re parve kir, hate gotin, Ger pêşengên te di bin tecrîdê de bin, zimanê te di bin tecrîdê de ye, ger pêşengê te di bin tecrîdê de bin, erdnîgariya te jî Di bin tecrîdê de ye. Em ê di nûçeyên xwe yê pêş de pêşdetir agahiyên berfirehtir yên li ser van vê daxuyaniya li Amedê bi we re parve bikin. Belê em diçin Amedê Heval Sultan Yaray roj baş were. Heval Sultan merheba. Belê ez warim ji ber problema teknîkî dengê me ji vê derê naçe naçe hevalên navendên din. Em nûçeyê xwe didomînin guhdar nêjo. Belê guhdar nêjo em em beriya wan nûçeyan bidomînin. Îro ji serê sibehê ve li Bakurê Kurdistanê operasyonên qirkirinên siyasî li gelek navendan hene. Belê. Li Tetwanê li Tetwanê û li li Tetwana Bilîsê 12 kes hatin binçavkirin. Kesên ku serê sibehê di serdagirtina malan de hatin biçavkirin, birin Midûriyeta Navçeya Tetwanê. Navê wan hin navê hin ji wan wiha ne, Sabrî Yalçinkaya, Çîdem Denîz, Cesîm Başboğa, Çetîn Girgîn, Nazli Tebax, Saîd Taşdemîr, Murad Baqir, Taner Tarhan, Kader Erdemîr, Racî Qerehan û Gulşen Elîcan û Mehmet Arsun e. Tê gotin ev hejmar dibe ku di saetên pêş de gelekî zêdetir bibe li gelek hin navendên din jî Gelek kes hatine binçavkirin anha em careke din hewl didin xwe bigihînin heval Sultan Yaray. Merheba ser çava dengê min tê? Erê niha dengê te tê heval Sultan bibore hinekî li stûdyoya me problemên teknîkî hebûn anha bi awayeke din xwe digihînin we. Heval Sultan Yaray me hinekî behsa daxuyanî û meşa girseyê ya li Amedê kir. Hinek em dixwazin ji we nirxandina we bigirin ev meşa ji bo pîrozbahiya 15 Gulanê cejna ziman li Amedê ya îsal bi taybetî em dixwazin ya îro hûn binirxînin û îsal jî çawa derbas bibin heta niha peyama we jî bigirin hem wekî nivîskar hem jî wekî hevseroka DBP Amedê Dem Partî Amedê bigirin. Belê belê em we û guhdarvana temam bi rêzdarî silav dikin û 15 Gulanê li hemû guhdarvana û li we û li têkoşerê ziman gişa pîroz dikin. Bi rastî jî îsal gelekî têr û tije derbas dibe. Di mehê Gulanê de deklarasyon hat dayîn û heta 25 Gulanê jî ew ê ev çalakî bidomin û piştî wî jî ji xwe îsal me gotiye Ew ê bibe sala zimanê kurdî hem wek partî hem wek emrên sazî û dezgahê li Amedê û wekî din em ê li zimanê xwe xwedî derkevin. Pîrozbahiya e daxuyaniya îro bi rastî jî gelekî bi coş bû tevî ku wek her car wan jî dizanin ez lê me jî şopan dor zêde zêde hatibû dorpêçkirin û her gotinekî me de jî ew mîkrofon di destê wan de bû yanî dixwastin asteng bikin lê tevî ew xwest. Astengî jî bi girseyî em ji Parka Roboskiyê em meşiyan hetanî ber Cigerxûn, Parka Cigerxûn a ku anha ji xwe qayimê ji me stendî bi zargeh meşiyan wê derê û baş bû bi rastî jî her daxuyaniyê me jî me du zaravayê xwe hem bi zazakî hem bi kurmancî me daxuyanî xwend û hevserokê me giştî yê DBP'ê birêz Keskîn Bayindir, birêz Çîdem Kiliçgün Uçar û hevserokê me yê giştî yê demê Tuncay Bakirhan, Tuncer Bakirhan jî tevlî bû. Yanî girse hebû, bas bû ji teqrîben em deh 15 deqan meşiyan em çûn. Belê. Heva Sultan dixwazim vê bipirsim. Niha di daxuyanê de tiştekî girîng hat ji birî ziman û tiştên din em bêjin aliyê Polîtîk derket pêş di daxuyaniya ku hate dayîn de me jî ev weşand. Hat gotin ku ger pêşengên te di bin tecrîdê de bin, zimanê te jî di bin tecrîdê de ye, her wiha axa te jî di bin tecrîdê de ye. Hûn vê yekê dikarin çawa vekin? Bi rastî jî yanî eger îro ev tecrîd li ser Birêz Ocalan tune be, ew ê tecrîd li ser saziyê me jî tune ba, ser axa me tune ba, ser zimanê me tune ba, ser nasnameya me tune ba. Ji yanî ji zarokekî bigir heta 70 salî êdin di wî hişmendiyê de ne ku divê ev tecrîd rabe û jiyana Kurdan raste rast bi tecrîdê ve girêdayî ye. Lewma em jî dibêjin ku azadiya Birêz Ocalan azadiya me ye. Em êdin tenê ne rakirina tecrîdê, em dibêjin ku êdin divê ev hefs û zîndanî biqedin, deriyê hefs û zîndana vebe û ji Kurdan re li Rojhilata Navîn çareseriyekî demokratîk divê pêk bê. Ji ber wir jî 15 Gulanê de jî dîsa me anî rojevê eger ev tecrîd ranebe, ev deriyê hefs û zîndana venebe ew ê tu carî Kurd azad nebin. Belkî hûn vê jî dişopînin. Dona pêr jî em li ber girtîgehê bûn ji bo em piştgiriyê bidin hepsiyên di zindanan de. Bi rastî jî hetanî îsal me gotiye wek partî jî wek sazî jî wek gelê Kurd jî em ê îsal berxwedana xwe bigihînin astekî zortir û em dibên bi zimanê me jî û em jî êdin azad bin wek hemû mirovên cîhanê em jî li ser axa xwe bi nasnama xwe û bi zimanê xwe bijîn. Baş e. Gelek spas dikim Heval Sultaniye Rayî dem baş were cejna we careke din pîroz be. Em jî spas dikin cejna we jî pîroz be û silav û hurmet silav û rêz. Serçav. Di vê navberê de gudarnêja HPG'ê jî daxuyaniyek daye derbarê berxwedana gerîla û êrîşên êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk de dixwazim daxuyanê HPG'ê bo re parve bikim. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê têkildarî çalakiyên gerîla û êrîşên artêşa dewleta Tirk a dagirker ev daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hat gotin, li herêma Avaşînê 13 Gulanê li qada Şûkê kameran hat xistin ev çalakî ji aliyê hêzên Yejastarê ve hat kirin. HPG derbarê pêşveçûnên rûdanên li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl de jî got, 14 Gulanê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi çekên giran li dagirkeran hat xistin, Çalakî ji aliyê hêzên Yejastarê ve hat kirin. Dîsa 14 Gulanê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekên nîvotomatîk li dagirkeran hat xistin, ev çalakî jî ji aliyê hêzên Yejastarê ve hat kirin. Li ser êrîşên artêşa dewleta Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî jî HPG'ê careke din agahî parve kirin, got 14 û 15 Gulanê li herêma Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê li hember tunelên me yên li qada berxwedanê ya Girê FM 13 caran gazên kîmyewî yên bi jehrî hatin bikaranîn, du caran bi teqemeniyên qedexekirî hate bombakirin. Dîsa 14 Gulanê li qada berxwedanê ya Girê Amedî tunelên me carekê bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Her wiha li ser êrîşên din yên artêşa dewleta Tirk ya dagirker ji HPG'ê ev agahî dan. 14 Gulanê li herêma Xakurkê qada Lolanê carekê, li herêma Garê qada Deşta Kafya sê caran, li herêma Metîna qada Berxwedanê ya Dergelê çar caran, li herêma Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê qada Berxwedanê ya Girê Bahar carekê bi giştî neh caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Dagirkerî. Cejna zimanê kurdî pîroz be. Zimanê kurdî zimanê me ye, zimanê kurdî ew taca me ye, şîrîn û xweş e ber dilê me ye. Nava Em ê tim hebin hebûna me ye zimanê kurdî zimanê me. Berê ku danişte di di meşa meş û daxuyaniya li Amedê de gelek siyasetmedar sazî û rêveberên sazî û dezgehan amade bûn. Li vê derê daxuyaniya berfireh hate dayîn. Dixwazim dubare balê bikişînim ser wê daxuyaniyê. Platforma Zimanê Kurdî têkildarî 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî li qada Şêx Seyîd ya navçeya Sûr ya Amedê daxuyanî da çapemeniyê. Hevserokê Giştî yê Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan Tuncer Bakirhan jî li vê derê amade bû. Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî bi zaravayê Kurdî Kurmancî û Hevberdevka Komîsyona Çand û Ziman a dem Partî Cemîle Turhalli jî bi zaravayê Kurdî Kirmanckî daxuyanî dan çapemeniyê. Şerefxan Şerefxan Cizîrî bal kişand ser derketina Kovara Hawarê got sal 1932 di Kovara Hawar de yekemîn ev sernivîs hatibû nivîsandin. Hawar dengê zanînê ye. Zanîn xwenasîn e. Xwenasîn ji me re riya felat û xweşiyê vedike. Her kesê ku xwe nas dike, dikare xwe bide naskirin. Hawara me berî her tiştî wê hebûna zimanê me bide zanîn. Lewre ziman şertê hebûnê yê pêşîn e. Em weke Platforma Zimanê Kurdî heta niha li ser xeta Kovara Hawar meşiyane. Me bi xebata xwe xwestiye vê xetê her gav zindî bihêlin û hişmendiya zimanê kurdî her bi pêş bixin. Li Gutanîşe îro di van saetan de jî li Strasbourgê li Strasbourgê çalakiyek heye li bi pêşengiya Tevgera Jinên Kurd ya Ewropa TJK'yê li Strasbourgê gelek jin kom bûn, gelek dezgehên jinan û dostên wan li wir kom bûn. Armanca vê çalakiyê hinekî zordana Spîtiyê ye. Zordana Spîtiyê li dijî Spîtiyê ye ku Spîtî bikeve nava tevgerê li hemberî tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan li girava Îmrali bikeve here hevdîtinê û dawî li tecrîdê were. Em ê heval Mehmet Direwş çalakiya li Strasbourgê dişopîne. Em anha hewl didin xwe bigihînin wê derê. Belê, heya telefona me çareser bibe. Komîteya Perwerdeyê ya KJK'ê bi boneya zimanê Kurdî, Cejna Zimanê Kurdî 15 Gulanê daxuyanî da. KJK got ziman hebûne, hebûna xwe biparêzin. Komîteya Perwerdeya KJK'ê got di 15 Gulana 1932 an de li paytexta Sûriyê Şamê Celadet Bedirxan yekemîn hejmara kovara Hawar da çapkirin. Di hejmara yekemîn ya kovara Hawar de alfabeya latînî ya kurdî di bin naskirin û rêzimanê zimanê kurdî de tê nivîsandin. Bi taybetî piştî serdema serhildanên destpêka sedsala bîstemîn di warên penaberiyê de xebateke bi vî awayî pêşxistin li hember qirkirina çandî ya li ser gelê Kurd xebateke bi wate ya neteweyî ye. Lewma îro em roja 15 Gulanê weke Cejna Zimanê Kurdî pîroz dikin. Kejekê got, Cîhana hest û mejiyê civakî di zimanê xwe de xwe îfade dike. Her gel, êş, kêfxweşî, hezkirin, tengasî û aciziyên xwe bi zimanê xwe vediguherîne wêjeyê. Bi helbest, roman, stran û kilaman ve jiyana xwe ya hestan bi hev re parve dikin. Jiyan û zehmetiya xwe bi zimanê xwe bi pergal dike. Ji kesayet heta malbat, eşîret û netew bi fêmkirineke ziman ve digihêjin hev, ji hev fêm dikin û rêxistinên xwe yên herî kompleks ava dikin. Her gelek û neteweyek bi zimanê xwe bi gelên derdorê ve pêwendiyan ava dikin û çanda xwe li dora xwe belav dikin. Weke gelê hev herî kevnar ya erdnîgariya Hîlala Zêrîn di serî de avakarê çand û ziman dayikên me yên hêja, têkoşînvanên hebûn çand û zimanê kurdî Rêber Apo, mamosteyên zimanê kurdî, zimannas û rewşenbîrên kedkarê hişmendiya dîrokê digihêjin rojnameya îro û hemû xwendevanên zimanê kurdî em cejna zimanê kurdî pîroz dikin. Gelê Kurd jî heta roja me ya îro bi zimanê xwe kariye hebûna xwe, nasnameyê xwe biparêze û li hember her cure qirkirina fîzîkî û ya spî li ber xwe dide. Ji ber çendekî bi kok e xwe li hember her cure êrîşan kariye hebûna xwe bi vê keda pîroz xwedî derketina nirxên dîrokî bi pêşengên zimanê kurdî hêjayî her roj bi eşqa azadî bi rihê netewî doza xwe xwedî derkeve. KJK'ê got, Niha di çarçoveyê hin mafan de hin dewlet mecbûr bûne ku çand û zimanê kurdî nas bikin. Bi taybet Komara Tirkiyeyê bi şêwazê ne fermî di dibistanên xwe de cih dide zimanê kurdî û vê yekê wekî li Tirkiyeyê mafê kurdan tê dayîn dide nîşandan lê bi hezaran kesên ku bi zimanê xwe siyasetê dikin li girtîgehan tên girtin. Konser û şanoyên kurdî bê hincet tên qedexekirin. Pirtûk, kovar û rojnameyên ku bi zimanê kurdî tên çapkirin têne astengkirin. Nivîskar û rojnamevanên kurd ji ber nivîs û xebatên bi zimanê kurdî tên girtin û astengkirin. Li gel wan pêkanînan bi erkdar. Kirina tenê deh mamosteyên zimanê kurdî ve li tevahî Tirkiyeyê mîna henekê xwe li 20 milyon gelê kurd bikin kirinên ne cidî û yên xepandinê ne. Ev yek di polîtîkaya pişaftinê de israra heyî dide nîşandan. KJK di dawiya daxuyaniya xwe de got, Lewma em minasebeta Roja Zimanê Kurdî bangî wek jinên mamoste, jinên rewşenbîr, rojnamevan û nivîskar, dayikên Kurd û gelê Kurd dikin. Li dijî van siyasetên pişaftin, otoasîmîlasyon, qirkirina spî, nijadperestiya hevkariya dijmin, Nasnameya Kurd parçe dike, xwedî li zimanê xwe û çanda xwe derkevin. Bi şiyara çand beden e, hebûn e, ziman jî dilê çanda bedena civaka mirov e. Ji bo ku em hebûna xwe biparêzin, zimanê xwe biparêzin û bidin jiyîn, em çiqas bikaribin bi zimanê xwe biaxivin, bixwînin û binivîsinin, ewqasî em ê bikaribin hebûna xwe jî biparêzin û azadiya xwe bi dest bixin. Zimanê me weke şîrê dayika me li me helal e. Di pêşengiya dayik û jinan de divê civaka me zimanê kurdî bike zimanê jiyanê. Pêşketina civakî û serfirazî xwedîderketina zimanê xwe pêkan e. Ziman hebûn e û hebûna xwe biparêze. Kurdistanê zimanê min kurdî ye Xudan welat tek dêrînim kulturê min zindî ye. Berê gudanê ja anha telefona me ya li Rojavayê Kurdistanê amade ye Heval Cudî Elî li ser xetê roj baş were. Roj baş ser çavan. Heval Cudî em gelek spas dikin cejna zimanê li we jî pîroz dikin. Belê li we û hemû temaşevanên Gelek spas dikim Heval Cudî Elî tu bi xwe anha li ku derê ye li kîjan herêmê ye û li wê derê pîrozbahî çawa derbas dibin? Belê dema we xweş be careke din cejna zimanê kurdî li we û hemû temaşevanan li şagirtên ku îro bi zimanê kurdî dixwînin li mamosteyan pîroz be. Belê na Rojavayê Kurdistanê ev hev yanî mirov dikare bije sê çar roj in ku ji bo amadekariya zimanê kurdî xebatên pîrozbahî tên kirin, semîner tên lidarxistin. Ji xwe doh derbarê zimanê kurdî de semînerek ango senevîzyonek semînerek ji aliyê rewş Yekitiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê ve hate lidarxistin. Tê de gelek rewşenbîr, mamoste, xwendekar beşdar bûn. Îro jî bi boneya heman rojê ji xwe li Kobanê jî pîrozbahî hebû. Îro jî bi boneya heman rojê ji xwe li gelek dibistanên Qamişlo, ji xwe min niha li Qamişlo ne, li gelek dibistanên wê jî pîrozbahî hebûn. Xwendekaran pîrozbahiyên xwe bi rêxistin kirin. Ji saetên serê sibehê ve dest bi pîrozbahiyên xwe kirin. Bi vê rojê kêfxweş bûn cil û bergên xwe yên kurdî. Îro ev roj pêşwazî kirin. Her wiha dîsa li kêleka wê jî li Zanîngeha Rojava jî ji bona danasîna ziman ji bo asta ziman îro di Rojavayê Kurdistanê de bi giştî li Kurdistanê çawa ye li Zanîngeha Rojava ya Qamişlo jî panêlek hate lidarxistin. Him mamosteyên zimanê kurdî him jî saziya zimanê kurdî xwendekarên zanîngehê ew jî beşdarî vê panêlê bûn. Ji vê sibehê de çalakiyên bi vî awayî têne lidarxistin. Ji xwe danê êvarê jî saet pêncan de li Parka Azadî ya li Qamişlo wê pîrozbahiya mezin li ser asta Kantona Cizîrê wê were lidarxistin. Ew jî ku ji hemû bajaran ji an ji Amûdê bigire heyanî bi Dêrikê wê sazî, mamoste, xwendekar îro beşdarî vê şahiya mezin bibin. Li vî awayî li Rojavayê Kurdistanê xwendekar ji xwe sîstema xwendinê bi zimanê kurdî ye. Bi taybet zarokên ku di nava şoreşê de ji dayik bûnî bi zimanê kurdî mezin bûne, bi hestê zimanê kurdî, bi xwendin û nivîsandina zimanê kurdî mezin bûne. Îro ev xwendekar di nava sîstema perwerdeya kurdî de têne perwerdekirin. Yanî sîstemeke perwerdeya baş îro li Rojavayê Kurdistanê li vê deverê tê meşandin. Dîsa jî him mirov bêje him sazî û dezgehên rêveberiya xweser him jî perwerdeyên ku cuda cuda di nava saziyan de tên dayîn îro gihîştiye asteke baş. Yanî bi xwe ew Şehîd Viyan Amara ku stûnek ji stûnên Rojavayê Kurdistanê ango şoreşa ziman ya Rojavayê Kurdistanê bû ku bi xwe dema êrîşên ku li dijî Rojavayê Kurdistanê dest pê kirin ew bi xwe ji mamosteyek zimanê kurdî bû. Wê demê ji xwendekarên xwe re ji Hevalên xwe re, ji mamosteyên xwe re digotin ez ê pênûsa xwe radestî we bikim û ez ê çeka xwe rakim. Bi rastî jî îro mirov kare bêje pênûsa Şehîd Viyan Amara îro pê şoreşek tê nivîsandin, îro şoreşek tê birêvebirin, îro zimanê kurdî gihîştiye vê astê ku branşên kurdî, erdîngarî bi zimanê kurdî tê dayîn ders wêneyên wê. Her wiha dîrok, zanist hemû jî bi zimanê kurdî tên dayîn. Yanî xwendekarên Rojavayê Kurdistanê di nava sîstemeke perwerdeya xwendinê bi vî awayî de ne. Yanî ne tenê li Qamişlo, ji Minbicê bigire li deverên ku îro kesên ereb jî îro fêrî zimanê kurdî dibine li wê derê jî pîrozbahî hatin lidarxistin. Ji xwe me got yanî pîrozbahiyên ku îro tên lidarxistin bi vî rengî ne. Bi taybet ya li Qamişlo mezin e li ser asta kantona Cezîrê tê lidarxistin e. Heval Cudî Elî hinekî dikarî behsa beşdariyan bikî kîjan beşên civakê beşdar dibin bi piranî jin in gelo yan jî tevlihev e zarok ciwan beşdariya wan çiqas e rengê rengê wan meş û mîtîngan çawa ye? Belê ji xwe me got yanî ev çend roj in şahî tên lidarxistin. Şahiya îro mezin jî ji xwe di serî de Rêveberiya Xweser ew hatiye dawetkirin ku ji xwe şahî ji aliyê Desteya Perwerdeyê ve tê birêxistinkirin. Helbete mamosteyên zimanê kurdî, mamosteyên sezekê, rêveberên dibistanan, mamosteyên dibistanan, xwendekarên zanîngehê, xwendekarên van dibistanan, zarok, dîsa malbatên ku bi rastî jî di nava vê şoreşê de kedekê wan heye, Îro jî di vê rojê de dixwazin bi hevdû re li kêleka mamosteyên xwe, zarokên xwe vê rojê pîroz bikin, helbet ew ê jî beşdar bibin. Bi rastî jî yanî em jî niha di nava kolana dimeşiyan, yanî bi taybet mirov dikare vê bêje zarok bi coşeke mezin xwe ji vê şahiyê re amade dikine, cil û bergên xwe yên kurdî hazir kirine, li xwe kirine, ew ê beşdarî vê şahiyê bine. Dîsa jî wê rêxistinên jinan, tevgerên jinan beşdar bibine. Her wiha partiyên siyasî yên li herêmê ew ê jî beşdar bibine. Yanî beşdarbûneke baş îro wê ji vê şahiyê re were kirin. Şahî ji xwe demeke tê birêxistinkirine. Ji dewra mezintirîn şahî li ser asta kantona Cizîrê ye. Weke me got ji hemû bajaran wê werine. Ji xwe dawiyê vê jî bêjim yanî bi boneya vê rojê ji xwe pêşengehek bi taybet li dibistaneke ku ji pêkhateyên ereb in li bajarê Amûdê Pêşengehek hate vekirin ku bi taybet jî yê karê destan yê ku bi destê xwendekaran û mamosteyan hatiye çêkirin ew jî hate vekirin. Yanî îsal amadekariyeke baş ji panzdeh Gulanê Roja Zimanê Kurdî re li Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate kirin. Hemû pêkhateyên herêmê tevlî van çalakiyan bibine ne tenê Kurd. Îro ku Ereb jî bi zimanê Kurdî fêr dibin ew ê jî tevlî şahiyê bibine. Her wiha pêkhateyên Siriyan yanî îro gelên herêmê hemû bi hevdu re pîrozbahiyên xwe Çi pîrozbahiyên kîjan pêkhate hebin, beşdarî şahiyên wan pîrozbahiyên wan dibin û rojên hevdu yên dîrokî bi hevdu re bi bîr tînin û pîroz dikin. Baş e. Gelek spas dikim heval Cudî Elî. Dem baş te re cejna te pîroz be. Serçavên ya we jî pîroz be. Belê guhdar nêja KCK jî Cejna Zimanê Kurdî bi daxuyaniyekê pîroz kir. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin Cejna Zimanê Kurdî li dijî polîtîkayên pişaftinê, qezençkirina zanebûnê, li dijî siyaseta tunekirinê berxwedan û li dijî feraseta bê bîrhiştinê roja xwedîderketina bîra civakî ye. Îşaret bi gotinên Rêber Abdullah Ocalan hat kirin, hat gotin, Asta pêşketina ziman, asta pêşketina jiyanê ye. Civakeke zimanê xwe yê dayikê bi çi qasî pêş xistibe, asta xwe ya jiyanê jî bi ew qasî pêş xistiye. Her wisa bi çi qasî zimanê xwe wenda kiribe û ketibe bin serdestiya zimanên din, bi hiş me bi hew qasî hatiye dagirkirin, duçarî pişaftin û qirkirinê bûye. Civakên vê rastiyê dijîn di aliyê hişmendî, exlaq û estetîkî de nikarin xwedî jiyaneke biwate bin û weke civakên nexweş heya tunebûnê wê bibin mehkûmî jiyaneke trajîk. KCK di daxuyanê de got, Ji ber vê rastiyê ye ku ziman nasname û bîra hevbeş a civakan e, parastin û pêşdebirina bîra hevpar ya civakê girêdayî parastin û pêşdebirina zimanê dayikê ye û pratîka ku tê de înkar bi qirkirinê re dibe, qedexekirina zimanê dayikê ye, weke qedexe, metirsîdar û cihêkar pênasekirina zimanê kurdî di eslê xwe de siyaseta ji holê rakirina hebûna kurd e. Pêwîst e em jî li dijî vê qirkirinê bi axaftina kurdî, bi nivîsandina kurdî û bi rêxistinbûnê li ber xwe bidin û têkoşîna xwedî lê derkevin û bilindkirina asta ziman ji her demê zêdetir bimeşînin. Di vê xalê de bi qasî têkoşîna li dijî pişaftinê li dijî xwe pişaftinê jî bi rojane di nav têkoşînê de bûyîn erka jênager ya her kurdekî xwedî baweriya siberoja azad e. KCK got, Pêwîst e gelê me li her cihê ku lê ye axaftin û nivîsandina bi kurdî weke çalakiya bêmiriniya zimanê dayikê bibîne. Li her cihê têkoşîna xistina binewlehiya perwerdehiya bi zimanê dayikê û rakirina astengiyên zagonî a li pêş bikaranîna zimanê dayikê têkoşîneke bihêz û domdar bimişîne û tu caran rê nede polîtîkayên pişaftinê. KCK got, 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî ku di heman demê de salvegera 92yan ya damezrandina Kovara Hawarê ye careke din li gelê xwe û li hemû gelên din em pîroz dikin di kesayeta Celadet Elî Bedirxan û rêhevalên wî de kesên ku bi ked û berdêlên giranbuha zimanê kurdî pêş xistine jî em silav dikin. Berê telefona me ya Strasbourgê heval Direwş li wê derê amade ye. Heval Direwş roj baş te re. Roj baş. Bi pêşengiya TJK'ê îro li wê derê li Strasbourgê li ber CPT çalakiyeke mezin tê lidarxistin. Heval Direwş em agahiyê berfirehtir û ji te bigirin û nirxandina te li ser çalakiyê. Ev çalakî hate gotin ku ev ji bo hinekî zordana CPT ye. Destpêkê em vê bên ez ez zanim telefonê tevlihevî çêbû ez ne ya Strasbourgê ez Parîsê li Parîsê konferansa Belê. Konferansê Baş e. ez telefon tevlihev bûn. Ez hatime li li Bibore tu li li konferansa kîjan konferansê heval Direwş em Li li paytexta Fransa Parîsê konferanseke bi ser navê zextên li ser Kurdên Ewropayê pêk hat. Ew Koordînasyona Netewî ya Piştgiriya bi Kurdan re bi piştgiriya Baroya Parîsê li salona dîrokî ya Gaston Monnervilleê pêk anî. Du parêzerên doza komkujiya Parîsê ya Komkujiya yekemîn em bêjin Antoine Comte, parêzerê Stêrk TV û Medya Haber TV Jean Fermon, ta ji Baroya Parîsê Dawîn Antîk, Jean Louis Malter û gelek parêzer û pispor beşdarî vê çêbûn, vê konferansê bûn. Yani konferansê di mijarên ku derketin pêş bi taybetî wan demên dawiyê di zextên Fransa, êrîşên Fransa, yên li hemberî Kurdan û zêdebûna zextên li ser Kurdan li welatên Ewropayê ew hatin axaftin. Wek mînak awa destpêkê radestkirina Serhat Gultekîn a Tirkiyê derket pêş. Gotin Serhat Gultekîn yekî ku serî li penaberiyê dabû li vê derê mafê wî hebû lê dewleta Fransa ew radestî Tirkiyê kir. Ew jî bi radest dema radestkirinê de jî gelek rêze binpêkirin hebûn. Ew hate protestokirin û gotin bi radestkirina Serhat Gultekîn me dît ku dema ku mijara aborî û berjewendiyên siyasî yên dewletan bin, hiqûq û mafê mirovan datînin aliyekî. Parêzerên din ên ku axivîn jî heman bal kişandin ser. Hevkariyên Qij. Parêzerê Stêrk Tewî û Medya Haber Tewî Jan Fermon li ser zextên Belçîka û yê Fransa yên li ser televîzyonên Kurd axivî ew ê mirov dikare bêje ku agahiyên berfireh dan. Gotin ji bo di bin navê Fînansekirina terorîzm avêtin ser televîzyonên Kurdan lê got 10 kîlometre qasî 10 kîlometre dirêja 10 kîlometre tablo birin. Yanê tiştek wisa trajiyek wisa ne lê gotin sedema sedema serdegirtina televîzyonên Kurdî sedema zextên li Kurdên li Ewropayê jî bazariyên xirêjên di navbera Fransa, Belçîka û Tirkiyê de ne û mijareke din a ku dîsa mirov balê bikişîne ser jî ew jî ev bû ku Yanê bi taybetî jî ew şantaj, siyaseta şantaja Tirkiyê û Erdogan gotin çê bi vê xistin mesela şantaja wana ya li mijara enaktiya NATO ya Swêd û Fînlandiya dîsa ew koçberên Sûrî yên li Tirkiyê gotin ji ber Tirkiye van şantajan baş bi kar tîne û ji welatên Ewropayê çêyan digire, tawîzan digire. Û bi taybetî jî ji raya giştî ya Fransa ku ji ber ku raya giştî ya Fransa bi piraniya wê alîgirê Kurdan e, ji wan xwestin ku li hemberî vê çêya qirêj dengê xwe bilind bikin. Mirov dikare bêje ku konferansa ku min şopand ev derketin pêş. Baş e. Ez dikarim wana bêjim. Gelek spas dikim heval Direwş bibore ji bo wê xeletiyê jî berê me konferans jî me jî dişopand. Em gelek spas dikin ji bo agahiyên te dem baş. Dem baştir. Bergudanêja li Strasbourgê anha bi hezaran jin dimeşin li dijî bêdengiya CPT. Jinên Kurd ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan dimeşin û dixwazin CPT dengê xwe derxe, helwesta xwe nîşan bide û hevdîtina hevdîtina ku li Îmraliyê heta niha kiriye bi rêk ji re parve bike û here rewşa dawî ya li Îmraliyê hîn bibe anha Em hinekî guhê xwe bidin meşa li wê derê li Strasbourgê. Pêgudanêja meş li Strasbourgê berdewam dike. Meşa bi pêşengiya Tevgera Jinên Kurd ya Ewropayê li bajarê Fransa Strasbourgê berdewam dike. Tê payîn piştre li ber CPT li ber avahiya CPT daxuyanî were dayîn û bi awayekî pestê li CPT bikin ku biçe Îmraliyê hevdîtin Îmraliyê agahiyê dawî agahî li wê derê rewşa li wê derê bibîne û rewşa Rêber Abdullah Ocalan û her sê girtiyên din bi raya giştî re parve bike. Di vê navberê de Birê Hiqûqî ya Sedsalî jî derbarê tecrîda li Îmraliyê de wê carek careke din serî li CPT da. Birê Hiqûqa Sedsalî ji bo Rêber Apo ku ev 38 meh in tu agahî jî nayê wergirtin, li Komîteya Pêşîgirtina Êşkenceya Konseya Ewropa CPT serlêdaneke nû kir. Di serlêdanê de derbarê Rêber Apo û girtiyên din Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş de cih da agahiyên dawî yên di navbera yekê Sibatê û sîhê Nîsana 2024 an de. Hat gotin di navbera yekê Sibatê û sîhê Nîsanê de 25 jê yên parêzeran û 12 jî yên malbatan bi giştî 37 car ji bo hevdîtinê serlêdan kirine. Lê temamê van serlêdanan bê bersiv hatine hiştin. Di vê pêvajoyê de tu name negihîştine ber destê parêzeran, aqûbeta çar nameyên ji Îmraliyê re hatine şandin jî nayê zanîn. Her wiha di mijara mafê hevdîtina bi rêya telefonê de jî tu pêşketin çênebûne. Di dewama serlêdanê de tê bibîrxistin ku serlêdanên malbat û parêzeran ji çardeh Îlona 2018 ve 22 caran bi hinceta cezayên dîsîplînê hatiye astengkirin. Berî cezayê dîsîplînê yê 12 Çileyê 2024 an bi dawî bibe, derket holê ku 28 Adarê careke din cezayê dîsîplînê yê sê mehan hatiye birîn. Her wiha tê bibîrxistin ku Weysî Aktaş 28 Nîsanê cezayê sîh salan hê hatiye birîn temam kiriye. Lê Lijneya Rêveberî û Çavdêriya berdana wî ji bo salekê taloq kiriye. Parêzeran herî dawî ev daxwazên xwe rêz kirin. Ji bo birêz Weysî Aktaş tavilê were berdan divê bikevin nava hewldanan. Tespît û çavdêriyên giştî yên di serdana dawî ya 22 Îlona 2022 an de tavilê bi raya giştî re parve bikin. Şert û mercên li Îmralê ji ser. Serdana dawî ya 22 Îlona 2022 yan heta niha nediyar in. Divê demek beriya demekê Girtîgeha Îmrali bê ziyaretkirin. Şert û mercên ragirtinê divê li gor rûmeta mirovahiyê bên amadekirin. Divê qedexeyên sîstematîk ên derqanûnî bên bidawîkirin. Ji bo pêşîgirtina îşkence, muameleya dermirovî û xerab û ji holê rakirina rewşa enkomînîkado divê tevdîrên pêwîst bêne girtin.